Covid 19 kartêkirinek rastewxo li hunerî bi şêwekê giştî kiriye. Her sal li vî demî Filmevîstevala Duhok ya Nêvdewletî hat encamdan. Lê ji ber hebûna koronayê ev vîstevala îsal de nehate kirin. Ji bo bîranîn li vê rojê Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî û Hunerî, sînemakarê Duhok Adel Ebdurehman yê ku di vîstevala Meksîk ya sînemayê de xelatê baştirîn ekter wergirtî di filmê Barê Giran de yê derhênerê Kurd Doktor Yelmaz Ozdêl. Li destpêkê ez hez dikim pîrozbaya Doktor Yelmaz Ozdêl bikim derhênerê filmî, stafê filmî ku ev filme li bajarê Mêrdînê hat bo wênekirin li çîrokeka kurdewarî girêdayî waqi'ê me yê siyasî ye evro navbera Rojava û Bakur. Helbet cihê şanaziyek tu her filmekî wisa beşdariyê dikey. Ev filme zêdetirî bijim 30 40 vîstevalayê çûy. Heta 20 xelatayê dibirîn. Ji wan 20 xelata çar xelat min yê dibirîn wekî baştirîn ekter li vîstevalên sînematografîk li Meksîkê, li vîstevala Story Short Film li Romanya, li vîstevala OIF li Îtalya, dîsa li vîstevala Primavera li Barcelona. Bo hunermendên şêwekar mala di mal de ji ber hebûna koronayê derfet bû ji bo pitir kar dikin we tabloya durist bikin. Lê neşiyane çi pîşangeha bi rengekê giştî vekin. Êk nisbet koronayê taban ekîd yanî zor tesîra kirî tesîreke gewre ya kirî taybet biwarê şêwekarî de. Çikî hunermendê şêwekar helbet pêtiviya şûlê xwe nîşa xelkekî bidetin pêşangeha de û ev tişte jî neşiyaye vî tiştî biketin ji ber koronayê. Çunkî zanim ev mewzûyê koronayê vegire. Ji ber hindê rehekî baş e bo hunermendî çunkî şeya li mal bimînîtin û şeya ev mana wî li mal şeya gelek karî encam bidetin. Çunkî îhtîmal e wekî dî zor îltîzamat hebîne derkevît û bêt û biçît û dewam in û yanî peydakirina ewa jiyanê. Sendîka Hunermendan karên bi kom hatîne rawestandin ji ber hebûna koronayê. Lê karên takekesî yên hunermendan di berdewam bûn. Ji ber ku wek ku em dizanîn ev rênmayên tenduristiyê hatîne kirin, yekemîn tişt hatîne rawestandin karê hunerî bû. Çi ji dahwata ba, çi ji layê şanogeriya ba, her yan pêşengeha ba. Ji ber ku ev karên hunerî karekê komî ye, ne yê bi tenê tenê ye. Ji ber hindê ev kargîrî kirî bêjin gelek tesîreka mezin a li ser hatiye kirin. Lê her dîsa hunermend nerawestiyayne heta radekê hunermenda bêjîn stran herikê mala xwe de ya gotî û piştî hingê rêya montacî hemiyê hatîne lêkdan û bûye karekê komî herikê di mala xwe de. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.